Hilbijartinên hevserok û endamên encûmenên şarederiyan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve amade dibin û Partiya El Wehde ya Demokrata Kurd li Sûriyê Yeketî ragihand ku wê ew jî di wan hilbijartinan de beşdar bibe. Serkirdeyên Partiya El Wehde li Rojavayê Kurdistanê dibêjin ku partiya wan El Wehde di wê baweriyê de ye ku divê ew jî ji bo pêşxistina serpêhatiya Rêveberiya Xweser ya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê bixebite û ji ber wê baweriyê ew di hilbijartinên şarederiyan de li Efrînê beşdar dibin. Biryara me ew e ku em beşdar bin di hilbijartinên ku seranserî Kurd axê wê bê lidarxistin di meha bê de. Ev hilbijartin ji bo hevserokê şaredariyan e û di pey wê re jî mehekê ji bo nûner û endamên meclîsa şaredariyê ne. Her wiha serkirdeyên Partiya El Wehdê tekeze dikin ger ku hilbijartinên şarederiyan li kantonên Kobanî û Cezîrê jî di siberojê de çêbibin, wê Partiya El Wehdê di wan de jî beşdar bibe û ta ku derfet li pêş Partiya El Wehdê werin vekirin ji bo pêşxistin û zengînkirina serpêhatiya Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê Wehdê xwe nade paş. Me diyek got ji ber nirînên me erênî di nahiyê Xweseriya Demokratîk ya ku berî pirtirî sal û nîvekê hatiye lidarxistin, me wek hizb bi erênî lê nirî ji ber ku me didî hebîna halakê îdarakê wê baştir bê bi sedê taqaş tinebîna îdarakê di herêmên Kurdî de. Partiya Wehde ya Demokrata Kurd li Sûriyê Yekitî yek ji partiyên damezrîner ji Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê di 26 ê Cotmeha sala 2011 de bû. Bi tawana ku Wehdê dengê xwe di hilbijartinên lêvegera siyasî de dabû tevdemê ENKSê bi biryarekê ew û du partiyên din ji nav xwe derxistibû. Hilbijartinên şarederiyan yên Rêveberiya Xweser li Efrînê wê li ser du qonaxan werin çêkirin. Qonaxa yekem wê di dehê Îlûna li pêş de ji bo hilbijartina hevserokên şarederiyan be, ango ji bo seroktiya her şarederiyekê wê jin û mêrekî werin hilbijartin. Qonaxa duyem jî wê di duduyê cotmeha li pêş de ji bo hilbijartina endamên encûmenên şarederiyan be û hejmara şarederiyên ku wê hevserok û endamên encûmenan jê re werin hilbijartin wê derdora si şarederiyên li bajar û gundewarên Efrînê be. Emer Kalo, Rûdaw.